Xortên bajarê Hesekê rabûn bi mangirtinekê li meydana Alûçî li Tara Miftî ji bo çesibandina mafê gelê Kurd di fidraliyê de û bang kirin bi şalewekê bi navê Hebûn ya Nebûn. Ev name nama miletê Kurd e. Miletê Kurd îro mafê xwe dixwaze. Mafê di fidraliyê de yî, heqê wî ye, qerara wî ye. Em ev gotin gotina milet. Siyasî nê me digên çi qonaxê ew karkî dinê yî lê ev e gotina milet. Di vê mangirtinê de daxuyaniyek belav kirin, tê de hate gotin, Gelê me yî Kurd ji êndî werê ta raco, nehêlin careke din dîrok xwe dubare bike. Nehêlin xebata we û tekoşîna we û xwîna şehîdên we li ser maseya danûstendinê di nav hêzên herêmî û navdewletî de winda bibe. Nehêlin careke din Lozan û Cezayirê dubare bibin. Wek yekî Kurd ez dibînim em bi heqê xwe rabin wek federalî heqê min e, mavê min e ez pê re dibim û ji bo vê çikê jî em seknekekî sekinîne aneka ji bo vî tiştî. Endamê her du meclisa li Hewlêrê li paytexta Kurdistanê hevdu dibînin. Em dixwazin ku em ji war jî bêjin divê ku bi yek mafî bi yek wefdî derkevin qerarek îcabî bidin vî miletî û ji xelkê re bêjin bidin xuyakirin ino miletê Kurd em yek in û metleba metlebê me wek tê xuyakirin û em li vir dixwazin ji xelkê re bêjin federaliyetê li ser tewlan fawdata li Cinêfa dua deynin. Armancên vê şalewê çesibandina mafê gelê Kurd Di fidraliyê de û bangkirina cimawerên kurdî bo xwestina şandeke kurdî yekgirtî di civata navdewletî de, mangirtina dûhevî di qadên geştî de, tagîhaştina mangirtina navendî li hemû deverên kurdî û danheva imzeyan bo çesibandina mafê gelê kurd di fidraliyê de û bangkirina gelên kurd li seranserî Kurdistanê û revendên kurdî yên li dervî welat bo beşdarkirinê di vê şalewê de. Em naxwazin dîrok dîsa xwe vegerîne wek ku bi serê Kurda hatî di Lozanê de û li Cinêvê û li di Cezayirê de Kongrê Cinêv nêzîk bûyî û rewşa min rewşa Sûriyê pêşeroja Sûriyê îro li ser maseyî û wek ku miletê Kurd beşek ji ji Sûriyê yî em jî dixwazin em mafî wîna wek dibêje biçespînin. Ev çalakiya hanê çalakîk Piştî perçebûnek dirêj nav her du encûmena de ku gi milet pê rabûye, ne bi navê ti meclisî, gi milet giş kare tê di xwe bibîne, yekitîke pêşî dûre em dengekî bilind bankin ku federalî xiyara me îstratîcî ye. Hêjayî gotinê ku kesên rabûn bi vê çalakiyê serbixwe bûn, lê endam ji hemû partiyên kurdî tev li wan bûn û dengê xwe dan wan. Dara Ebdo, Ark TV, Hesekê.